Ji bernameya Derdor ev dem û hemû demê û xweş temaşevanên hêja, rawestgeha me îro gundê Huskutê yê girêdayî Hezoya Êlihê ye. Heke ku hûn amade bin hûn jî bidin pey me em bi hev re li gundê Huskutê bigerin û bibînin. Merhaba ji te re. Merhaba, ehlen, saxbî. Çawa ne baş in? Saxbî, teşekkür dikim hele bin. Hûn jî baş înşallah? Em jî baş in, gelek spas maliya va. Navê te bi xêr? Navê Mihemed Salih. Xalê Mihemed Salih, tu zanî em îro hatine li gundê we digerin, dixwazin gundê we nas bikin, dixwazin we nas bikin. Îca pêşî ji xwe dest pê bike, xwe bide nasîn, paşê hinekî di derbarê gundê xwe de hinek agahî me re parve bike. Serçava re hatine. Ez Mihemed Salih ji Hiskutê me. Navê gundê me Hiskut e. Û îşê çiftçîlixê, heywancîlixê dikin, genim genim û cet dikin. Îsal baran jî tine emrê Xwedê. Hinekî genimê me û kê me hinekî wisa. Şewitî yan na? Were hê ne şewitîne lê hema zirar zirar dîtine. Bi qasî ku me dît di rê de wexta em hatin erdê çandiniyê pir heye li derdora gund. Yanî di hêla erdê çandiniyê de ez bêm cihekî dewlemend e lê heke ku baran neye ez bêm rewş xerab e. Baran nê rewş zaf xerab e. Der der bikin duaya baranê em çi bikin? İnşallah wê were. Em umid dikin ku were. Ê baş e wekî dî mesela dixwazin hinekî derbarê gund de agahî me re parve bike. Gundê we gundekî çawa ye, çiqas kevn e, çend mal lê hene, çiqas mirov lê dijîn niha? Gundê me dora 60 malî de ye. Dora 450 nifûsê me heye. Gundê me em ji Şelmo hatine. Ji 55 60 sal berê em ji Şelmo hatine. Şelmo ew ew jî gundek e yan? Şelmo gundek e. Em vekirî ne. Ji ji ew kê re jî divê mesela em çorepî ne. Û Niha bi tevahî li gund mesela carna hinek gund hene pir mezin in lê kesê ku li gund mênin pir kêm in. Li gund mesela te goya ne jî 60 malî heye. Giş tije ne yanî giş şêniyê gund li vir in yan na? Miletê me baş e. Miletê me erê li derva heye lê zafî li gund e vêga. Ê baş e xalo gelek spas mala te ava dem baş. Teşekkür dikim ser çava re hatine. Xalo merheba ji te re. Merhaba ser çava Xwedê ji te razî be. Ser çavê te neyşe. Tu çawa yî baş î? Elhamdülillah Xweda şikir ez birincî Mewla me hûn sax bin. Em jî baş in gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Mihemed Tahir. Mela Tahir. Xalê Mela Tahir. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we. Îca Tê çi ji me re parve bikê gelo di derbarê xwe de, di derbarê jiyana xwe de, raboriya xwe de û gundê xwe? Karo birê xwe de nizanim. Ka lê bêm çi ye nizanim zaten. Te emrê xwe çawa derbas kir mesela tu bi çi derbas kir? Walla emrê me tev di feqîriyê de çûye, di rezaletiyê de çûye. Dinya vêga xweş bûye îca emir qediya. Emrê me ewil tev di rezîltiyê de çû, di feqîriyê de çû, di yoxlixê de çû. Mesela ew zehmetiyê ku we dikişandin çi bûn gelo tu dikarî hinekî parve bikî bi me re? Walla tiştê me dikişand parvê çi em cinan bûn, ker jî tune bû me biçûna pê stûna xwe baniya. Yanî feqîriyekî zêde hebû. Em cinanê xelqê ewil erdê me yê avê jî tune bû me cinanî dikir me nikabû motor kuriya xwanî çêkira filan. Erê Xwedê heyata me tev di feqîriyê de çû. Îca vêga îş xweş bûye îca emir qediya. Dibe em deyndar hatin deyndar biçine. Anha mesele hûn çi dikin, hûn debara xwe bi çi dikin yan jî rewşa gund çi ye? Vêga heye 40 50 dolim te re 70 80 dolim tamî dikim ji bavê min ji min re maye ne deh dolmakî ji min kirîbû. Em dikire genim menim patitûn mitûn bi me nabe bîber. Zarokên me jî li derve dişixulin. Qotek dikana min jî li birê ye li berê me market e nizam çi ye. Tu çi difiroşî? Walla gida çeşîtlerî hema her tişt heye. Aden zeyê her şey bulunur. Xwe tu supermarketî. Supermarket. Ê baş e. Ê tu tenê li dikanê dinerî yan alîkarê te jî hene? Walla bûkeke me heye cana lê dire ne xêra xwe ew jî. Ew ew kebaniya me ye lê wextê ku ez ne li mal bim xwe dide berê cana. Zarokên de ji Stenbolê ji xwe re dişixulin ew jî. Çend zarokê te Stenbolê ne? Wala sê heb çar heb hene. Yek evlî ye sê jî bêkar in. Ê qet mesele difikirin ku vegerin gund ew jî gelo yan na bi temamî li wê dirê bi cî bûne? Yek orencî ye du heb jê orencî ne ew dixwînin. Yek jî wala gurevlî ye ew temîzlikçi ye sağlık Fatih Sağlık Hastahanesi ye çi ye. Ew ya kadro ye li wir. Û ê dinê ji xwe gêçîcî li wir e. Ew evlî ye, mala wî li vir e, zarokî wî li ba min in. Ew ê were xwe dirê hez kin. Lê her dukê öğrencî jî ku mektebê wan qedine wê jî werin. Na na li wir qalîcî kes tune. Ev ê dinê jî ku em karin em ê qala ka wî bîne Batmanê xwe dirê hez kin. Na em Stenbolê nasekinin. Çima mesela yanî li gund tebî xweştir e axa mirov bê, warê mirov bê, mirov ser axa xwe ciyê xwe azadtir e û kêfxweştir e ne wisa? Li gund îmkanê me elhemdulillah Xweda şikir ku em xwe yaşamîş bikin hene. Îmkan çêbûne heye, bar gelir heye. Em min pîrika xwe jî emeklî kir îsal 60 milyar heqê emekliya wê da. Ê ez jî emeklî me. Me yê sê çar milyar ji xwe em qadrokî pere destîne. Yanî em karin îmkan xwe îdare bikin Xwedê hez bike. Zarokê derva jî dişixulin û heywan meywanê me jî heye. Genim menim em top dikin. Yanî baş e em ê karin xwe îdare bikin. Ê baş e xalo malî ava bi mîn dixweşiyê de. Sax bî Xwedê şifa be te razî be ser çava ratin. Merheba ji te re. Selam xêr te. Çawa? Xêrê de bî spas. Navê te bi xêr? Navê Mehmet Sabî. Xalo, tu çawa yî baş î? Baş. Baş. Spas malî ava. Wela em jî îro rêya me kete gundê we. Em bûne mêvanê gundê we. Em dixwazin gundê we bigerin û nas bikin. Îca em rasta we hatime ku em stavekê bidin we jî. Hinekî behsa xwe bikin û behsa jiyana xwe û gundê xwe bikin ji me re. Ê wela em genim top dikin. Nîska davêjin, ce davêjin, bi heywana uğraşmış dirin. Çandinî çi astê de yê îsal? Wela ne za baş. Ne baş e. Erê wela baran tune. Ê dem bavra dua kim wekî baran were. Ê ka haydi em derkevin. Ez bêm bi duayê me ew ê bibarê bi rastî jî ya. İnşallah. Ê wela pa Qet mesela berê ev te dî wek çîrokê te ji mirov re de û mesela derketina duaya baranê. Hûn qet rasta tiştê ku wisa hatin di dem wexta hûn zarok bûn yan jî di van demê dawiyê de? Wela berê digotin. Digotin yanî extiyarê me van tişta digotin. Yanî digotin ew kene. Yanî çûn duayê ew jî ew jî qenaetek bawerîk. Êdî ew dikirin. Dua dikirin wela êdî Xwedayê Teala jî da. Cara jî ew dikirin. Ev zaroka cilê xwe ters xwe dikirin, vacî dikirin û avê lev avê lev dikirin. Ê wela ew jî qenaetek û bawerîkî û ce baweriya vanê me yî berê bû inca wê bawerî. Mirov baweriya xwe bi çi bînê Ew bersivê dibîne yanî ji wisa ji xwezayê ji ewkê bersivê dibîne bi awayekî. Walla îsal heçî quraqliq heye yanî ewkê baran tune û milet jî eslinde mesrefeke zaf jî lê kirine ji wê mesrefê jî milet hinek. Tabii. Gava salek nê ena sê sal çar sal milet ji para dikeve. Bandora wê bandora wê ew dibê no sê çar sala bandora wê berdewam dike wexta salekê çênebe. Gelira gelira miletê me jî ser vî awayê ser vê çiftçîlixê ew kê tarmê. Wekî din heywan falan xwedî dikin? Dewar hene. Dewara ra uğraşmış din. Dewara xweyî dikin. Ev in yanî başqa. Yê ku çandinî wisa hêvîdar im ku neşewitê de heke ku nehda rojê din ji baran neye ez bawer im wê zerarek mezin li ser çandiniyê çêbibe. Îca heke ku tiştê ku sa bibe ew dewarê gundiya wê têra wan bikin, têra debara wan bikin gelo? Ê wela parsal me kayê difirot dîsa em ê bikirin. Edê me kî Xwedê baran were. Ku were Ev çandana nê baş bi xwe de hes Welo ku baran nê en geç yanê yoka ne deh rojê dinê. Êga şeqê Amedê Qiziltepa wan derka divê zaf zira jê dîtin. Hinek kevalê me li wê derkene divê wela cot jî dikin yanê ya. Ew de. Êdî ka ma Xwedê êdî şansê me hêvî ma Xwedê. Ê de av xêr. Wela av xêr. Spas malê ava. Hele sağ ol spas we re jî. Xaltî merheba ji te re. Ser çavê min ser serê min hate. Ser çavê te neyşê tu çawayî baş î? Baş im na wela xwedî îmanê bide. Baş im şikir. Gelek spas navê te bi xêr? Gulê. Xaltîka Gulê. Lê lê Şêrînê tu xwe li şaneşînê dayiye ber bayê biharê. Halê te, kêfa te? Asiye canê wela baş im şikir to dare. Me hazir zarokên saxin ciyê min zaf xweş e. Ciyê te xweş e? Wela ciyê min xweş e. Ciyê te xweş e erê. Tu zanî em îro hatine li gundê xwe digerin. Çima dikenê? Ka bise. Tiştê wan nedît. Tu zanî kêfa me gelekî ji dayikê wek te re tê wisa. Pir şêrîn in. Ser çavê ra. Ser çavê te nêşê. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we, li gundê we digerin. Bi canikê wek te re sohbet dikim. Dixwazim tu jî hinekî behsa xwe bikî, behsa jiyana xwe. Te emrê xwe çawa derbas kir? Hinekî mesela. Şêm nagire, şêm nagire. Çawa ma qet tiştek nayê bîra te? Xwedê şêm nagire. Te çend salî mesela? Wela Quran dam salê xwe dam çixat. Erê wela. Yani herî kêm tu nêzî heşteyî heye ma di vî heştê salî de yan jî heftê. Erê di vî heştê heftê heştê salî de ma qey tiştekî ku te kirî nayê bîra te. Ez bêm niha tûrikê te tijê wela. Quran nem dam lewa dibêjim. Min tu car îfadê wan nede yan. Wî em nehatine îfadê bigirin. Em sohbet dikin ji xwe re. Kes weke ku kes derdora me tune be. Te civaniye ba min wan. Ez hatim ez ne wê ez zanîm. Wala la Xwedê. Ji me nagir ku bikey berên nem çi. Ciwantiya te de rewşa gund çawa bû? Wê demê we çi dikir û bi kîjan karî re mijûl bûn? Pîrûn hat, zexemî mirin ev mame. Te giş veşartin. Bi temama Xwedê ji vir heta wir heta wa da dikirin te pîrûn. Tev çûne ez û Hecî Ehmed mane. Rehma Xwedê li wan be. Emrê we jî dirêj be. Xwedê îmanê bide. Gelek spas. Îca qi çîrok bîrokê te tune ne wisa tu ji me re bêjî. Min ne. Ka ka anîkî ku bi te û Emîne we bi hev re derbas kiriye hema bêje. Î kure dê bêm çi ji Emîne re ez Emîne ba. Hema we tiştekî kiribe bêje. Mesela heval mevalê te ji wanê ku rehmet kirin wisa rojê we yê xweş demê we yê xweş ku derbas bûn tune ne qet. Belê wela me derbas bûn û bas cihê me xweş bû. Me bi hev re kêf dikir û hev re çûn hewariya û tişta û me hemî tiştî ji dikir. Ê wela êdî vê ger nizam bîra min e şêm nagire. Quran şêm nagire la. Ê baş em zêde te newestîn. Mala te ava spas dikin. Ser çavê min ratin ser serê min. Bila kenê te her li dinê bê. Ser çavê min ratin ji heta vê Xwedê. Spas. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te neyşê, tu çawa yî? Canê te sax be hûn sax bin baş elhemdulillah. Yê te saxtir, here bî navê te bi xêr? Navê Mihyedîn. Xalê Mihyedîn. Em dixwazin hinekî tu xwe bide nasîn bi me, tu behsa xwe bike ji me re, behsa rojê berê bike, behsa rojê aniha bike. Hema çi hat ber devê te? Erê rojê berê xelk baş, miletê berê baş bû. Feqîr bû, hêsîr bû, deh sêwiyê wî hebûn, 15 sêwiyê hebûn. Xwe da ser her 15 sêwiyê xweyî dikirin. Bi nan, bi av filan be. Vê gavê 50 heb ji yekî çêbe mêrê ku deh heb sêwiyê xweyî ke tune ke. Ez bi xwe sêwî bûme. Mesela xalo sedema vê tiştî çi ye gelo? Çima mirov hewqas guherîn? Ji bo çi? Wele ji bo çi hewa malê dinyayê milet hilaniye. Îsatersî ji bîr kiriye. Soz ji bîr kiriye, bext ji bîr kiriye. Bira bira li bira nabe xweyî. Dengê min tê de? Erê. Dora wa dikin, vira dikin. Ev ê 20 salî, 15 salî ji xwe ne ne terbetê Îsa nedane. Ez bi gem nakim. Wala ez wisa zanim. Min wisa kiriye ez wisa jî difiroşim. Ji kurê xwe re bêjim. Ev e. Erê. Wallahî 50 zilama bazota mala merivekî ji xwe ne tunebûn bû jî ha feqîrî bû jî. Erê ji xwe ne zanibû ku zilam e ne digot ser çavê min ser serê min re. Ez de gelekî bi xêr hatine misafirê delal. Ew safî min jê van. Aniha ew çand qels bûye ne wisa? Qîmat e. Ê tu dibê ev mirovatî wê bi vî şeklî biçê ku derê xalo heya ku derê wê biçê gelo? Ê wele her Xwedê zane. Lê çiqa diçe temabûn zêde dike. Vêga ev ya temabûn me şev kiriye. Mala me xera kiriye. Wextê îhtibar soz ku nemîne tê çi bêjî? Ka bibêje ji min re tê çi bêjî? Wextê ku sozê mero neldî be, îhtibara mero nebe, mero ji hevalê xwe re gersek be, ê keysê be, ê rojê be, halbikî gereke mero neyê. Xaltî, navê te bi xêr? Navê Mêdiya. Xaltiya Mêdiya. Xa tu jî wek xalo difikirê gelo yan na ji bo mirovê niha? Walla mirove vêga dîsa jî ê baş hene û wî çax. Xalo dibê yekî baş nemaye, dibê giş derewa dikin. Lê xel rihê xwe di vê riyê dar de xel ewkê xurt de çawa baş nemaye. Walla ê wî çaxî tev mezinê kola bû, kolê mezin mezin ko ewkê wan ber ewkê wan û her tiştî dikirin û o nizanûn çi dikirin û çawa dikirin û vê gavê her kesê ji xwe re bi aqil bûye, zanîn bûye, bi fehm bûye, bi aqil bûye, bi xêra wî. Niha win tu erê yanî teqez bila kes koletiyê ji kesî re neke ji xwe ev ya ne çandeke ku em bipejirîn yan jî mirov erê bike ye. Lê tu xalo li du derê gelek cuda dinerin yanî fikrê we gelek ji hevdû dûr e cuda ye. Hûn çawa li hevdû dikin di jiyanê de? Wala em Fikrê me yek e. Na na ez qala jiyana rojane dikim. A rojane jî. Ji ber ku tu bi awayekî din difikirê di derbarê mirovahiyê de û xaltî bi awayekî din difikirê şirovê û ji hevdu gelek cuda ne. Gelo hûn qet wisa ew dikin hûn hûn li hevdu hûn dikevine nava nakokê di şerek dikin şerekî we heye rojane yan na? Qet'î. Ê tamam pir baş e ev ya pir baş e îca. Ê vê gaş ê ewil çêtir in. Wala ê ê vê gavê zanin aqil bûne zanin çi dikin zanin çawa ye geriwa xwe ji xwe re dikin. Ê ewil ji xelkê re dikirin. Wala ji mezina re. Ew ew çanda mîrîtiyê çanda axatiyê hebû ne wisa berê û her kes ji mecbûr dibin bandora wan de bû ji wan re kar dikirin. Welleh ez bi xwe zar bûme tê bîra min. Em karin navê wî jî bêjin werhasil. Xwedê nava gund gota rûn bînin, hêka bînin, tişta bînin. Me dibirin malê wan ew jî ji xwe re diçûn erda li ser xwe çêdikirin, milka çêdikirin em ji xwe re miflisê derketin. Ew wella. Belkî belkî ji we re nedima ku hûn bixwin lê we dixist devê wan de. Înca vêga divê hey ax hey wax li me derbaz bûye çûye paynî bi destê me nakeve. Ew wella. Ê roja mayî bi xêr û xweşî derbas bibe înşallah. Xwedê û Resûlê Kerem wê derbas bibe. Bi çavê te çi xweşik in zerik zerik. Ê wellahî. Zarok marokê te li derdora te ne? Erê wellahî şikir zarokê min li derdora min. Neçûne derve ne wisa? Na wellahî neçûne. Ê tu rojê xwe çawa derbas dikî? Ê wellahî rojê xwe em jî derbas dikin bi dinyayê. Dinyayê. Zarokê xwe dinyayê bi mijûliya bi xebera aviya wa kir û aviya me wa vî wa dî me va wa derbas bû. Mesela rojê berê wexta ku hûn yad dikin û behsa rojê berê dikin tiştekî ku hûn dibê xwezî bi wan heye gelo? Wela bi xwe navên xwezî bi wan. Na wela xwezî ne bi wan û aqilê wan. Xwezî zil bi vêga bi meriv ku meriv zane meriv ji xwe re dike. E meriv zane ku meriv çi ye. Ji xwe ê ewil dema digotin bira serê mezin a sax be. Ê me vêga merdê meriv jî weke wan e. Em jî însan in ew jî însan in. Çima em ê gerewê ji wan re bikin? Em ê ji xwe re bikin, ber xwe de bikin. Hey wext ku me zanin me ji xwe re nekir û me da wan. E welleh. E baş e de gelek spas mala te ava min di xweşiyê de. Ser çava, ser sera. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava hûn bi xêr hatin gundê me ser çava re hatin. Ser çavê te nav gulan bê tu çawa yî baş î? Wala çok şikir saxiya we em dixwazin hema hûn baş bin em baş in. Wala dema mirovê wek te wisa rûbiken dimînin em baştir dibin kêfxweştir dibin spas. Xwedê rûken bide temamê tu misilmana hevalê me teva. Tenê misilmana? Bi tûrê dinyayê yanî. Wî misilman çiqas ji xwe re ne ya û hema ji xwe re na. Na na înşallah wala daîm jî em dua dikin ji temamê misilmanan re û vê êşê ji temamê dinyayê jî rake. Dîsa dîsa got misilman. Bêje temamiya mirovahiyê binêr hemû kes bila di nav de bê. Çima hema ji xwe re? Em tev jî misilman birayê hev in. Ê ne kesê li ser rûyê cîhanê giş hemû ne misilman in. Ê wala. Olê din hene, baweriyê din hene. Baweriyê din her kes pêxembera vir her kes dua li nefsê xwe kiriye. Veke çiqa yek hebe jî dua pêşî zarokê xwe dixwaze hêja cîranê xwe dixwaze çiqa jî bêje. Hema gere dînê îslamê de jî em tev weka hev bixwazin yanî firqa zarokê me û hevalê me tune bin. Lê hema hûn dibê misilman û misilman tenê. Misilmanetî jî îşte temamê hevalê xwe zehftir weka xwe bixwaze. Hevalê xwe bike weka xwe. Yek çiqa bê bisilman im jî di dînê îslamê de gava hevalê xwe neke weka xwe îslametiyê qebûl nabe. Yanî pêxemberê me gotiye selatû wesselam eger hûn cinetê bixwazin û alî cinetê û îmanê çiqa hevalê xwe bike weka xwe bixwaze îmana wî kamil e çiqa kêmtir bixwaze ew kêm e. Îmana xwe kêm dike yanî. Ê baş e malî ava îca wisa em ber vê derê re derbas bin me dît tu nav bexçeyê xwe yî wisa te bexçeyekî xweşik daniye em dixwazin hinekî tu behsa xwe û kar û barê xwe bexçeyê xwe bikê te çi çandiye tê çi biçinê. Qismet û nesîb ka me daniye Xwedê çi kiriye nesîb em pîvaza datînin şitla datînin Ê bi Xwedê karê me ew e şitil hê titûn di malê de em başlamiş dikin hetanî ku yanî ji hev naqete em tê dane û îşê xwe dikin karê xwe dikin. Niha titûnê jî diçênin li vî gundî? E ez zaf diçînim. Çawa şitilê titûnê ne tev ji me danîne û û biharê yeşîlix meşîlixê xwe datîne. Aniha ji ber ku em giş biçûk in yê hemû li ber çavê min wek hev xuya dikin. Niha li vê derê çi û çi heye? Li virê bîber heye. Mesela bîber jî sê teşîtî wê ye dolmelix heye, sîvrî heye, çarlî jê re dibêjin. Û bacanê reş in, ê sor in, titûn e, maydenos in, sîr in. Eva ev sîrê me ne me danîne hema wisa. Sîrê te jî bûne bi qasî min ha qema. Erê wela Xwedê daye kem çi bikin. Wela datînim dibêm cîran jî tev kî jê tê dixwe jî serbest weke yê wî be. O mala te ava. Wisa wê xweştir zêdetir bibe ji xwe. Çok şikir dilê me jî fire ye û Xwedê dilê hemî tamamê dinyayê jî fire bike û yanî firqa meriv û cîranê meriv gere tune be. Çiqas mirov parve bike ewqas zêde jî dibe. Parvekirin jî bi rastî jî tiştekî herî xweş e ser wê dinê. Tabî tabî ji xwe destê dayî zayî ye yanî Xwedê Teala gotiye hûn yek bidin ez ê deha bidime we. Gava meriv çiqas jî timayî bike Xwedê jî kêm dide. Dibê rojekî diya me Ayşe pêxemberê me tê eselatû weselam hanî berê mal li hev di parî dikirin. Malê ew kê dihanî ba ê beytilmalê îca got parî dikin got hat got tu çi dikî got ez dijmêrim zêrê xwe dijmêrim ka çend hemil gorî got ma diya Eyşe tu bijmêrî bidî got Xwedê jî bijmêre bide te got bêhisab bide ku Xwedê jî bêhisab bide te yanî wisa ye wela. Îca tê van şitila li ku derê deynê piştî ku piçek mezin bûn? Wele çol hene zeviyê me ji wan re dibên zevî li devê çayê ne îca mê herin li wê derê dênin û heta mezin bibe mê baxmê bikin. Texmînî mesela ev şitlê te ew ê çend donim erd bigire? Ê wela ê me şeş dolme îca çi nisîb be ji me bidim silmane zehf e yanî. Ê baş e gelek spas mala te ava û qewet be ji te re. Ra hatine em hatine we jî kêfxweş bûne. Gelek spas em jî kêfxweş bûn. Kêmaya we nede Rebê alemê û temamê mile silmane û zarokê me te. Xaltî merheba ji te re. Merheba û ser çava û ser sera. Ser çavê te nav gulan bê. Çawa yî baş î? Elhemdulîllah hema hûn baş bin. Em jî baş in gelek spas. Ey Xwedê başiyê bide me teva bi hev re. Amîn amîn. Navê te bi xêr? Raziye. Xaltîka Raziye. Em hatine li gundê we digerin wisa em derbas bûn tu hatiye li ber kaniyê ji xwe re rûniştiye tu çi dikê çi nakê? Ê wele em ê çi bikin. Ji xwe kar û îş di gunda de nemaye. Gencê me aqlev jê tej bêîşiyê çûne şehira. Ji ber zemanê ku 50 sal berê, 55 sal berê aqûbeta gund hingê yek bû, gund bi hev û diraj xwe re vê kaniyê çêkir. Na emrê vê kaniyê çend sal e? Emrê vê kaniyê di dora 57 salî, şeş sal, heft sal heye. Çimkî ez hezrê dikim ez ne heşt neh sal hebû me ku çêkirine, emrê min va çû 67, 68. Heye dora bi ser 50, 56, 57 heye. Erê. Hingê bîlka gund yek bû, gund weke vêga ne giran bû jî, bi hev û du re kanî ji jorê çêkirin hanîn vê derê. Hingê kaniya gund tev ev bû, gund tev serê bû. Ev baxçe tev li berê bûn. Vêga gund çiqa giran dive îdara gund Bi ewka bi zehmet dive gencê me diçin mesele em ji xwe re şerpeze dibin zafê wî yanî ji ber wê derê gund vala dimîne. Em dixwazin ku mesele em di gundê xwe de bin îşê me di gundê me de biqede gencê me bi derava neçin. Em zaf xwezgiya xwe bi wan rojê ku me wan zehmetiya didî em tev ba hev bûn. Îro gencê me tev ji me dûr bûne mesele. Em ser av û axê xwe ne jî hema meraqê me gencê me ne ji me dûr in destê me nagihîje hev ji ber ku îdare nabe. Em dixwazin ku gundê me ava be, em dixwazin ku îdara me di gundê me de bibe, em dixwazin gencê me tev li ba me bin, em dixwazin ji ber ku em tev li ba hev in bîlka me yek be, em bi hev re îşê xwe bikin, em bi hev re Pişteka hev bin, dest bidin hev. Êdî ji ber tunebûnê, ji ber bêîdarebûnê em tev ji hev bela dibin. Yanî hinga ku bîra min tê vê kaniyê çêkirin tev tevî hev negihîşte 20 malî. Îro gund 60 mal heye belkî 60 jî ji ber ku îdare nave derketiye. Derketiye derva. Ev 60 malê ku vêga em li vir in jî ji vî 60 malî Yanî 50 genc gencê me heve 15 gencê me deh gencê me li gund namîne ê di tev çe derva. Tev çe derva. Yanî em dixwazin ku îşê me di gundê me de bibe. Ê her du merdê gund mesela çandinî ew têr nake ne wisa ji bona ku te dî mirov dernekeve derve. Na wele erdê me têra miletê me tune ye û piştî wî av mav jî zaf kêm bûne kêmayê avê jî çêbûne sebebiyeta gund jî zaf Tune ye, kêm e. Ji ber ku îmkanê me çixwe tune ne û dewlet jî zêde destekê nade. Ji ber wir gencê me tev diçin ciya de, ciyê dûr de diçin. Ê xaltî ev kanî wexta ku çêbû mesela ava wê de ava wê wê demê anha anha du çavî hene lê ji yekê tenê av der tê. Ya din ew ku bûye çikiya ye berê jî. Ew qas diherikî yan berê xurttir bû? Berê xurttir bû, av kêm bû. Av ku kêm bû baran maran tedî kêm bûye weke wî zemanî baran tune. Baran ku kêm bû av jî kêm bû îdî me ji gur da xortom kiriye lûlakî tenê. Eh me çaviyekê girtiye me xistiye yeka tenê. Îdî ji ber wê yekê tê înî vê a ma werhasil îdare dibe ava wî zehf xweş e. Ewilî ev baxçe Tev li berê bûn. Tu qet li bajara jiyaye, bajarê mezin? Wele eva di sê sala û sal zarokê min ji ber ku îş tune bûn bi serê xwe bûn bê zewacûn çûne Batmanê ji xwe re taksîn meksîla da dixebitîn. Min dest ji wan re nedikir ez bi wan re diçûm. Eva ye salek û nîv jî heye hatine Qozilxivêga li ba wan im. Ma kingê bêrî bikim têm. Kingê ez ji gava ji şehera aciz dibim ez tême gund. Ji bo bêhnvedanê ciyê herî xweş in niha gund tu zanî? Zaf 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 weke. Bi dest her kesî jî nakeve ha. Ez tême gund weke ku bîra min wan dar û berê gund jî tê bîna wisa şehera dernayê. Yanî gund zaf xweş in. Gund Gund ku bi xweyî vin xweş in. Gundê ku bi xweyî ve, gundê ku îdara me rû ve, ku gêncê me rû telba me rû vin, bîlka me rû yek ve. Gund zehf xweş in. Erê yanî xweşiya gunda ayrî ye, jiyana gunda ayrî ye, a bajara ayrî ye. Ji bêçarebûn em baz dine şehera. Ji ber ku îdarê me navin. Ji ber ku îdarê me navin, îmkanatê me tune ne. Baş e hadê gelek spas mala te ava hêvîdar im ku ev zehmetiyê jiyanê hemû bi dawî bibin û rojê xweş li benda we bin. Înşallah înşallah e wela em li hêviya rojê xweş in ji xwe temamê miletê xwe re. Xwedê Teala xêr û xweşiyê bide temamê dinyayê. Gelek spas malî ava here. Me ser çavê min ser serê min re hatine. Merhaba ji te re. Merhaba Serçava. Çaway. Başim sağ. Te ka karikê te çû? Karikê min. Xwestem karikê te jî bikişînin. Kawî bînim rê kuro. Navê te çi ye? Fatî. Fatî tu çend salî? 22. Me li vê gundî zêde ciwan nedîtin tu zanê, me ciwanek dît me got wî biqefilînin ka em hinek pirsê xwe bêjin jê re ew ê çi bibêje ji me re, ew ê çi bi me re parve bike. Tu çawa yî baş î, tu çi dikê bi çi re mijûl î? Wele ez şivan im, şivanê mala xwe me li vî gundê me û. Bi pez hen yan ew kin dewar e? Na pez e. Çiqas e? Wele sed 120 hebakî heye. Tu tenê yan alîkarê te hene? Alîkariyê me hene, hevalê me hene çawa? Belku kesek ji bo sed 150 pezî kêm e ne? Yanî erê xwedê xweş e gundê me, miletê me ji xwe çîfcî ye û û gundê me em tev cînarê hev in, bi hev re xweş amade dikin û ji hev xweş in û yanî huzûr heye li van deran. Gundekî ku ji hev re baş be û xwezaya wî jî wisa xweş be û wisa alîkariya wan jî hebe ê ma mirov hîn çi bixwaze êdî? Yanî wele her tişt xweşî ye. Û zaf xêr hatine û ser ser û çavê me re hatine û. Ser û çavê te nav gulan bê. Ê ka wekî dî mesela tu ji xeynî şivantî mesela tu tevahiya roja xwe li ber pêz derbas dikî yan wekî dî dem ji te re dimîne? Na wele dem divîne ez çim Batmanê ji xwe re can cana dertêm çim taqilmî ji dim heval mevalê xwe. Taqilmî çi de? Qafe ma. Taqilmî jî ku derê dibe? Wele ez çim qafe mafê heval mevalê min gazî min kêf yanî Ji ber ku ez însanekî durist im kêfa wan ji min re tê. Wele. Kêfa min jî ji wan re tê yanî. Kêfa te jî ji te re tê? Kêfa min jî ji min re tê. Tu nabê ez qurbana xwe bim. Qurbana yê jorê me wele. Baş e vay derdora te dibe dengê te xweş e dibe tu strana jî dibêjî rast e? Dengê me piçekî belkî xweş be lê saza me tune. Tu li tembûrê dixê? Na wele lê naxim hevalekî min cînarê me ye ew jî Hozan Eyûp e ew jî lê dide. Li vir bûne me bi hev re ji we re ji xwe bigota. Ka li ku derê ye ma? Ê wele ew dişxule çûye îş. He wele. Tu bê sazbend maye îro naxwe. Ê bi dengê xwe yê tazî tu nikarî stranekê ji me re bêjî? Belê ez dikam helbestekî bêjim çi waye. Dibe ew jî dibe. Kerem ke. Mi go gul firoş, go ha, mi go tu li ber çavê min diyar dibî hem şev û hem roj. Ez ji te memnûn im, li der dorê konê min negere û gaziya neke gula nefiroş. Qê tu nizanî, ez jî wek bilbilekî li ser çiqilê darekî şikestî me, ez birîndar im, bêwar im, wek te ez jî bi xem û kil û keser im. Bixçika min ser milê min e ez ê herim, ne bawer e carekî din lê vegerim. Ji ber ku îro ez penaber im, min di her warekî de gulek şand gulfiroş. Bixçika min ser milê min ew ê qîz û bûkê wî gundê ji min re bêjin, Kuro, tu li tovên gula digerî? Ez ê bêjim na qurbana çavê we. Tovê gula bixçika min de pir in, ez li warê gula digerim. Ez ditirsim bibim aşiq, boy evînekî ne diyar. Ê xiyanetê dilê min bike însan e. Pirrî caran ez pey mirinê ketim ku ez bimirim. Dîsa ê mirinê min şêrîn bike însan e. Spas saet xweş. Tu zanî ev helbesta kê ye? A Ferhad Merde ye. Tu tu ji xwendinê, ji xwendina helbesta yan jî ji wêjeyê hez dikî navbera te çawa ye? Ez zaf jê hez dikim. Kilamî tev min re ne û. Na na ne tenê Ferhad Merde wekî din ji xeynî wî mesela tu kê dixwînî? Bêhtir ji pirtûkê kê hez dikî? Ez ji ê Moody Strancek Sakriyê, Moody Strancek û Erdal Talay. Ê wisa îşten ku divê. Û de e. Arabeska wisa ne? E û. Çima wisa ma arabesk tiştê arabesk tu hez dikî? Wela dilê min wisa piçekî tenik e. E ez jî xwe. Diya min tu mesela ji helbestê hez dikî helbestê Cegerxwîn bixwîne, helbestê Feqiyê Teyra bixwîne. Yanî ew klasîkê kurda yê kevin hene wa pêşniyar dikim wan bixwîne. Tê gelekî ji wan hez bikî. Wela ji wan hez dikim piçekî yanî gundê me piçekî ew tên wisa. Kuro çi eleqe helbesta Cegerxwîn û gundê we îca? Na Cîgerxwîn. Ez tirkî jî şirqiyat bim yanî ne çekî. Erê Xwedê. Na na heke ku kêfa te ji helbestê re tê û wisa bala te dikişînê teqez divê tu klasîkê kurdî bixwînî. Rast e ji ber şivan im ez yanî hema ji xwe re dibêjim û dilê xwe rehet dikim helbesta yanî kilam Dengbêjî zaf tiştekî xweş e, dilê însan anî. Dengbêja guhdar bike yanî ji ji stranê arabesk wêdetir dengbêjiya guhdar bike û hunermendê ku muzîka bi kalîte çêdikin wan guhdar bike ji bo qenebê siberoja te baştir e. Ez xwe jî dixwazim ku em zimanê min mesela bi zimanekî kurmancî ez bi derê wek unlîkî wek tiştekî yanî heyalê me jî hene yanî ne ku bên tune. Û mala xalê me jî dengbêj in Şeqê Serhedê. Kurayek serhediya bi te re hebe na tu karibê dengbêjiyê jî bike û guhê xwe baş bide wan. Dikarim vêga jî bêjim dengbêjiyê. Êdê ka stranek dengbêjî bêje ji me re. Bêjim. Were ha ê gundo çar malo gundo pênc malo gundo Dikim nakim sebra min te re nayê gundo Ax were dêre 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 Ka we digo şindo mêre we çira nedigo kevirê kundê berzinêra Li ber tendûrê rûniştiye qirşika pêda dike Li ser texte girika dijimêra Pişta xwe da têra êre Ez ê dikim ramûsanekê ez jê bistînim Belê devê min divê dilê min newêra Were şindo digot ne memûja reşî te bavê nav dirana Xwedê zane digot ne qutiye helewê te bavê ser refê van dikana Îşevê vara Xwedê da kuro law te berdim nava cotê lê fistana. Stranê dengbêjiyê guhê xwe bidiyê de qirika te jî wisa guncav e ji bo vê. Spas malî ava qewet pêş te re. Xwedê ji te re zaf ser xêre re. Merhaba ji te re. Merhaba, ser çava. Ser çavê te nêşê çawa yî? Gelek spas. Baş in, zaf xêret in, ser çava ra. Nav xêrê de bî gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Gurbet. Hevala Gurbet, em dixwazin hinekî tu behsa xwe û behsa gundê xwe û behsa jiyana xwe bikê ji me re. Em îro hatine li gundê we digerin bûne mêvanê gundê we. Ser çava ra em hatine we pir kêfxweş bûn. Rûmet da me. Spasdar in ji we re. Gundê me, wala gundê me gundekî xweş e. Me jî dît xweş e wele. Ez pir jê hez dikim. Yanî ev xwezaya ku hûn dibînin ez bi qat qat malê dinyayê de giş nakim. Hizûr tê de ye, yekîtî tê de ye, wekhevî tê de ye. Yanî bi îzna Xwedê pêşerojeka xweş wê tê de be ji ber ku yekîtiya wan heye, ji ber ku wekheviya wan heye. Ez li vî gundî çêbûme. Jiyana xwe li vî gundî berdewam dikim. Tu niha li gund dimînî ne wisa? Ez li gund dimînim. Xebatê min li derva çêdibin, ez diçim şeveqê dertêm ji gund dertêm. Xebatê wek çi mesele? Xebatê wek çi? Hinkî siyasî, hinkî ticarî. Tu siyasetmedar î naxwe. Ev du car e ez belediye meclîsiyê de cî digirim. Şaredariya Kaniya Henê. Di meclisa wan de me. Tiştê ku ji min tê ez sondxwarî me, min gotiye ser navê jinê ji bo ku wekhevî çêbibe, edalet çêbibe, ev zilm û zora li ser jinê bê şikandin, bê qedandin. Min ji xwe re soz daye, min gotiye ez ê tevlî vî îşî bibim, ez ê tev da bimînim. Yanî ez karim vî bêjim ji hevalê jin re kî bixwaze şiyar ve kare şiyar bimîne. Mesele ne di metrepola de ye ya di gunda de ye. Her çîçek bîna wî di cihê wî de xweş e. Hevalê jin ku bixwazin wekî ku em got karin siyasetê jî bikin, karin tîcaretê jî bikin. Ecela vê îşî tune, dinya dûr e, dirêj e. Ema meriv karibe çi tiştekî baş ji bo gelê xwe, ji bo rûmeta xwe, gelê xwe meriv çi bikaribe bike û berde baş e li pişt xwe. Ê baş e dixwazim te dît te got ez hem bi karê kar û xebatê siyasî re hem jî bi karê ewkê re çawa bêjim tîcaretê re mijûl dibim. Îca hêla tîcarî çi ye gelo tu çi kar dikê bi çi re mijûl î? Hêla tîcarî hêla tîcarî wila li hev ketî me biçekî. Çima? Ez bi xwe ez rastî bêjim Ez terzîtî dikim. Ama piştî wî ciyê ku ez lê bûm wes cîkî weka kaniya henê wekî ku min got cîkî ku jin serê xwe bi rehetî lê bixista bi dilrehetî biçûya axaftinekê ji xwe re bikira tiştekî ozelê wî hebûya ji xwe re bikirîta hildaya bistanda Eyf dike hê jî hûn zanin yanî em çiqas jî bêjin vê tiştî hêja neşikandine dayikê me. Min xwest rast ez terzîtî dikim ama di berê de ez wê wan daxwaziyê jina jî pêk tînim. Ez dixwazim ku ez di wir de bibim çareser ji wan re û xeynî wî jî ez jina jî ez bi rêxistin bim ez bizanim bim yanî bira bivînin ku jin kare bike. Yanî ez ji Xwedayê xwe spasdar im li dû min di sê hebê cî vekirine hevalê jin. Ez pir kêfxweş bûme. Yanî ez divêm tiştê min xwastiye min bi cî kiriye. Ez dev jê berdim jê. Baş e spas qewet pêşter û serkeftin bê di rêya te de. Ji bo me hemiya gelek spas dikin. Em bi hatina we dîsa pir kêfxweş bûn. Deriyê me her dem vekiriye. Mal mala we ye gund gundê we ye ser Gelek spas mala we her ava bê kam biçin cem yadê yadê wê çi ji me re bêje. Merheba ji te re. Merheba. Çawa yî baş î? Sax bî spas dikim. Bi xêr hatin ser çawa re hatin. Ser û çavê te nav gulan bê gelek spas navê te bi xêr? Navê min Zelîxe. Dayika Zelîxe. Me li qîza te guhdar kir hinekî. Îca ka te çi ji me re bibêje gelo? Ez çi bibêjim hûn ê çi Tu jî behsa jiyana xwe bike. Wê behsa xwe kir tu jî behsa xwe bike. Jiyana min ya Rebê şikir jiyana xwe memnûn im. Yanî yênekî ku bêm ji êk malê. Ez ji malê yanî pirsgirêka min tune. Ji maliyê min ve, zarokê min ve, cînarê min ve tune ye. Hinekî wela derd sorinê dinyayê ev lihevxistina hanê ku heye mesele di wir de rehetiya me tune ye. Rast e ew ew kula dilê her kesî ye mixabin. Dilê her kesî ye wekî din yanî ji mala xwe Pirsgirêka min tune çok şikir yanî ez baş im. Her kes mîna me be yanî memnûn im. Ê Xwedê bêhtir başiyê bidê. Ê tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tu bi çi re mijûl î? Walla roja xwe bi çi derbas dikim? Roja xwe ji xwe bi nava baxçeyê xwe derbas dikim. Dibînî ev titûn e me şitlê titûnê ye, a evana tirşok in, ev balîcan in, ev îkanê mesele bî bîber in em ê şitlê wî avîtiye em ê bivindênin. Ev şînayî mînayî ne, em rojê xwe pê derbas Baxçeyek te xweş e wala heye wala. Ê wala em di nav de ne, ez û maliya her du karê me nav baxçe ye. Bêhna we jî derdikeve niha wisa xweş e. Bêhna me derdike, ev nexweşî ne ye zêde me nikare derê jî. A niha cihê herî baş gund in, wisa nava xwezayê derdora we jî vekirî û baxçe re bi şînkayiyê re mijûl in. Hê qe dengê xwe nekin. Ewa em jî bi wî ve ku îdî em di nava şînayiyê xwe de ne, baxçeyê xwe de ne, caran bi der tên bi hev re, sam tûr davîn. Em dibên ji ber ku em dernê nav miletê îşte vê nexweşînê em hilnedin hinek din ji me nekevin. Ya belkî bi me re hebe hinekî din ji me hilneynin. Em ji xwe re dertên yanî bi nava xwezayê li wan dere di xwe re digerin û tên. Ê baş e gelek spas mala te ava here bî. Sax bî spas dikim ser çavê min ca ser çava ser sera. Temaşevanên hêja em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe li gundê Huskutê. Bi hêviya ku we jî demeke xweş hember ekranên xwe bi me re derbas kiribê. Heya bernameyek din bimîn di xêr û xweşiyê de dem baş.